Belê temaşevanên hêja li ser banga Mezlûm Kobanê ez ê berê xwe bidim her du mêvanên xwe, Birêz Nafî Bîro endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, her wiha Birêz Fuad Elîko endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye. Hûn her du bi xêr hatin. Birêz Fuad ez ê ji cem te de dest pê bikim. Banga Mezlûm Kobanê ji yekrêziya nav mala Kurdî hûn çawa dibînin? Bersiva we hûn wekû enekesê çi ye? Roj baş te re û ji mêvanê te re birayê me Nafe û ji temaşevanê hê. Heqîqeten heta îro yanî gotine yanî berê demekê ji çend rokî dîsa Mezlûm Kobanî gotine kulo got û do dîsa got lê di warê praktîkê de tu tiştek çênebûyî yanî ne ne wî xwestî tevgera kurdî bibîne û ne wek dibê PYD xwestî tevgera kurdî bibîne. Ya du da yanî Mezlûm do Kobanî tiştê dixwaze ji tevgera siyasî xwe li dora Qesedê bidin hevdu, wê biparêzin û piştgêriya wê bikin. Tu îşaret nekir ser pêşmerge û bi carekê ke enu tune yê hêzek kurdê sûrî ne, giş xort in, li derve ne û îmkaniyatê wan heye ge karibin pî bi pî bi hevdûr şer bikin, ew jî tu îşaret nehat kirin. Ya siya tu îşaret nekir ge ino em ê wek Sûrî bigihên hevdu gin û Qendîl eleqa wê ji me tune ye. Ev her sê xalana heta anha ciyê pirsê ne bi rastî yanî eger Mezlûm Kobanî ceddî be dibê gavnê praktîkî bavê yanî di vî warî de yanî Ew danûstendinê bike bi hêzê siyasî re bi taybet ENKS'ê û hinek partiyê din ya jî PYD bê kelifandin dextê li wan divê hûn bikin ya û mewdûê pêşmerge gerek li ser bisekine ew wek hêzek leşkerî ye li hêla din hêzek leşkerî heye amade ye ge berxwedanê di ber miletê xwe dibike pî bi pî. Û mewdûê Qendîl gelo Mezlûm Kobanî ew ê ji cem xwe ve kari biryarê wilo bistîne û bê li Qendîl vegere ya ê bimîne Qendîl merceî yanî. Heger Qendîl ma merceî di baweriya min de tu pêşketin ew ê çê nebe û ê mucered gotin be wek dibê istihlakî be xelkê Wek dibê bînfire bike di demeke nêzîk de û dûr ew mef'ûlê wê gotinê here. Em bi hêvî em bi hêvî ne Mezlûm Kobanî van gotinê xwe tê xwarê praktîkê û ceddiyên li ser bisekine û li ser van xalanê gi me gotin divê ceddiyên bisekine. Yanî ev tê wateyê ku tu bang û vexwendineke fermî ji aliyê PYD'ê ve yan jî Tevdem yan jî Qesedê yan jî Mesedê ji wan re nehatiye. Hûn we we gavek avêtiye ku di vê dema hestiyar de we ji wan re hûn ji wan re bibêjin ku pêşmergeyên me jî hene ew jî amade ne şer bikin li Rojavayê Kurdistanê. Ew danûstendin çênebûye heya em bêjin lê em di belavokê xwe de di enekesê di ragihandina xwe de timî dibêje divê em dixwazin em yek bin ku nerîna Kurda biv yek di warê siyasî de, di warê leşkerî de, di warê îdarî de. Eva ya ENKS'ê di hemî belavokê xwe de derdixe bi vî rengî yanî ve doz tim heyî yanî. Lê ew gudarî nakin, ew dibînin yanî ino di rewşeke gelekî xurt de ne û ne bi haştê vê xelkê ne û tivinga wan heye wê devê xwe çî bike biştexile em karin devî wî jî bigirin. Heta anha di wê eqliyê de ne. Heger xwe ji wê eqliyê xelas kin merê karibe gava bi hev dûr bavê. Ji ber vê yekê jî tiştê ez dixwazim ji Mezlûm Kobanî bi dû peyvê xwe û cedî bi tiştê dibêje bi heythu ev lihevkirin ne bes siyasî tenê be, Eskerî be û îdarî be û ne zehmet e. Û em nabêjin bera wek dibe qiyadak muşterek hinek ji me û hinek ji wan. Na em ê em ê qiyadak kurdî çêkin. Em ê qiyadak ne ne nêzîkî partiya çêkin. Kesnî serbixwe bin bera. Yanî ne muşkile ye heta mezlûm bijî lê bera weke xwe xuya bikin ge in û ê me Em guhdar nakin li hêzê siyasî ji xeyrî warê netewiyetê. Lê em her yek li partiyê xwe guhdarî bike. Fe ew ê tu ew lihevkirin çênebe. Em dixwazin hêzek kurdî netewî hebe, her yek bihise ji me ge ev hêz a wî ye. Lê ge her partiyek bê evaya çend hebê min in û ev ê min û ev ê min e, em ê têkevin wek wê rewşa fesailiya wek ge çawa şoreşa Sûrî ketê û evaya tu xidmetê nake. Di baweriya me de îro ji wî tê xwestin, madem ge wî terh kiriye û em ji jêr bên terha te baş e, bide dû terha xwe. Ya din divê ehzabê Kurdistanî Şê wek divê em bi wan bişêwirin lê ne xwediyê qerarê bin. Ne qerara xwe li ser me ferd bikin. Em dibînin wek têkiliya ENKS'ê bi Hizbi Dîmuqratî Kurdistan li Îraq re em bi hevdû dişêwirin lê taliyê jî ji me re divê biryar a we ye. Bera PYD'ê jî bi vî rengî bi me negotî bera bi Qendîl neşêwir lê divê biryar li Qamişlo be, divê biryar li Hesekê be, divê biryar li Amûdê be, ne biryar li Qendîl be. Heta ge biryara wan li Qendîl be û heta bêjin Qendîl merci'iya me ye, di baweriya min de tu ew lihevkirina ge milet pê bi hêvî ye ew ê çênebe. Baş e. Birêz Nafe Beyro, ez ê berê xwe bidim te. Hûn wekû Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, helwêsta we ji banga Mezlûm Kobanê ji bo yekrêziya navmala Kurdî çi ye? Silav û rêz, silav taybet ji mamoste Fuad re. Mixabin baweriya me de ev daxwaza ha an ev bangewaziya wî nake ji warê hêviya bêhtir dernakeve û tenê ji ragihandinê re ye. Ne ji ber ku dem dereng ket an jî ku seba van rêkeftinê ku vê dawiyê kirin çi li gel nîzamê ev rêkeftina ne diyar û çi li rêkeftina neqebîna Tirkiye û Amerîka de û berî du rojan rêkeftina ku çêbî neqebîna Rûsa û Tirkan de ne ji ber vê yekê ji ber sedema serekî ev e ne baweriyê PYD ne heqîqet yanî û sedema serekî jî biryar jî ne di destê PYD de ye yan ku ne di destê Mezlûm Kobanî de ye. Em vê dizanin ji ber ku nikarin çi gavê bavêjin bê ku biryar ji wa re were ango î'az ji wa were ji Qendîlê re. Heta kîja derecê Mezlûm Kobanî wê karibe vê biryarê bibe serî an ku wê bide dû bi rastî ne hewcî bengewaziyê bû. Heger mebesta wî nake ku tevgera siyasî a Kurdistanî bi giştî Piştevan bê ji wan re di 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 vê dema henakê de evane ne pêwîst e çimku tevgera siyasî li çar parçeyê Kurdistanê tevlî miletê milet jî bê tevgera siyasî jî helwêsta xwe danê xuyanê kirin yanî li dijî vê êrîşa Tirkiyeyê û va grûpên tundrewê ku êrîşî deverên Kurdistana Rojavayê kiriye yanî eva helwêsteke netewî ye tevaya miletê Kurd û tevgera siyasî daye xuyanê kirin ango heger mebesta wînakê ev tevgera siyasî û miletê Kurd bibe piştevan ji vî projeyên wan re an ku ji meşrû'ê wan re ê ku tê bi navê biratiya gelan, bi rastî miletê Kurd jî û tevgera siyasî jî ew nas kirine bê ev meşrû'a heta kîja derecê feşel aniye û nema ku bikevin wê xefkê de. Baweriya me de ev bangewaziya hinekê di demekê de hat Tevlî em pêvî ne yanî bengewazî ne wilo tên yanî karê praktîk yê aktîv li ser erdê karê erînî çi xizmet jê re kirine heta ku vê bengewaziya henakê dike yanî divê li destpêkê tiştên berdest hebin yan ku em karibin hêviya li ser ava bikin wekû min got yanî ev hêviya an ev daxwaziya henakê ji warê hêviya pê ve dernakeve û tenê ji ragihandinê re ye. Baş e yanî hûn banga yekrêziyê dikin Qesedê jî banga yekrêziyê dikin. Aliyên rêgir yan jî heger aliyek hebe dibe rêgir ew alî kî ye? Bi rastî ewane me me min got ti hêvî nehiştine ji ber ku me rêkeftin û me tecrîbeyek xwe li gel we heye. Yanî çi bi serpiştiya cenabê kak Mesûd de Di serê keftin me alî wa kirin û çi xwestina Frensiya dawî ango mubadere destpişxeriya Frensiya ku Brîtaniya û Amrîkiya jî piştevaniya xwe jê dane xuyanî kirin û hişkere digotin Frensiya heger rêkeftinek kurdî kurdî hebe em ê karibin xizmetekê ji kêşeya kurdî re anku ji mafê miletê kurd hundirê Kurdistan hundirê Kurdistana Sûrî de an hundirê pêşeraja Sûrî de destûreya Sûrî de cîbicî bikin lê eva hemî rêkeftin û Destpêşxerî bên pê kirin. Tenê di zehmetiya de û di tengeyiyê de van tiştê her ber çav dikin. Ew jî nerîna me de yanî bi hest û bi hestê miletê Kurd dixwazin wekû ez naxwazim vê gotinê bêjim bes mixabin dixwazin pê bileyzin an ku wan aliyê xwe bidê bidinê de di vê di vê di va zirûfê hestiyar de di û miletê me jî yanî em dizanin ev helwêsta ku dayê xuyakirin bila ew jî bizanibê bila PYD jî zanibê miletê Kurd di tevgera siyasî wextê ku piştevaniya xwe an ku dijberatiya xwe dê xuyankirin derbarî êrişa Tirkiye û va grûpên tundrew dijî Kurdistana Sûriye dibînin ku. Mesîrê Kurd da li Kurdistana Sûriya ketiye ber tinebûnê de. Ne ji ber kiryanên PYD ku va heft sala bi xelkê miletê Kurdistana Sûriya de gihiştiye astekê ku berjewendiyên dewletên dagirkerê Kurdistanê cî bi cî bike. Bila bizanbin heger ev helwêsta tevaya miletê Kurd ne ji ber wa kiryarê wan e. Tenê ku ji ber mesîrê miletê Kurd Kurdistana Sûriyê de ketiye ber tinebûnê de. Baş e. Birêz Fuad ez ê carek din berê xwe bidim te. Hûn wekû ENKSê çima hûn destpêşxeriyeke Kurdî ranabin, hûn berê xwe nadin Serok Mesûd Barzanî? Yanî xelk dibêje bila Hewlêr sê jî çêbibe. Piştî Hewlêr yek, Hewlêr du, Duhok yek. Bila civîneke dî Hewlêr sê çêbibe da ku we û û em bêjin Tevdem yan jî PYDê yan jî MSDê ka kî kîjan wê nûnertiya wan bike da ku we li hevdu bibîne. Hûn ji vê dema hestiyar yanî Rojavayê Kurdistanê dema ku ev dema asteng jê derbas bibin. Heta anha birayê delal tu tiştekî ceddî tune yê gem her rindî ji serok re bêjin em ê bên çi yanî? Yanî wan xwe nedayî ber tiştekî. Yanî ev nerîna Mezlûm Gido dibêje mumkin e tê wata ge û dewlet dibêjin her li hevdû bikin ji bo ew jî rahê ji vê vîdyo bêvayî bi bang ji wan re şandî û kesek nehatiye cem me yanî li istihlakî bi ne zêde yanî. Îro êg êg wan peymanana xera kirine divê ew lê vegerekê çêko ew lêborînekê jî bixwaze. Bera wexta ge ew erdî hebe wê çaxê em karin tev de herin cem serok. Û ew erdî heye wek te got peymana Duhokê ne ENKSê tenê partiyê berê di ENKSê de îro hinek li li derveyê her duyanî jî wek Partiya Pêşverû û hinek jî ketin hundirê îdara zatî û tevdemê bi wan re ne. Bera em ê bêjin bi mêranî gerek gotiba, em ê vegerin peymana Duhokê û em ê li ser rûnên û xalê gi dem têr derbas bûye em ê bavên û xalê gi dem pêwist e ge em wan xalana îdafe bikin em ê îdafe bikin wê çaxê me yê gotiba va tiştek heye ma her derbê ev hevalê Nafi'î jî got sê peyman çêbûne. Ma hema em gişî bidin paş xwe? Na em karin li ser wan ava bikin. Her siya jî bidin ber xwe. Exî kanî dem hinek jê bûye heft sal, hinek bûye şeş sal, hinek bûye çar sal. Kanî em ê vegerin û em ê peymanek ji vana ava bikin û em ê karibin mewqifê xwe bikin yek. Lê em dewmen xwe ser dîwarekê qevz dikin û xişaşiyeke gem xwe qevz bikin. Yanî hûn tên ji mer dibêjin hûn û PYD nagin hevdû. Ya exî ji mer bêjin hûn û Qendîl bigên hevdû. Ma biryar ne li cem vana yî. Bera bêjin biryara me li cem me yî mêranî di ragihandinê dibêjin em wek Kurdê Sûrî em ê vegerin li hêzê siyasî yî Kurdî Sûrî wê çaxê me rê karibe. Yanî heqîqeten em di problemek gelekî zehmet de ne. Em ê bi wan re îmze bikin ew ê telîfon ji Qendîl re bê bê xera bikin ew ê xera bikin yanî. Yanî di vî warî de ma em ê herin cem serok jêr bên çi? Ew anha bi vî mewqifê me evê ge em ji bo kurdayetiyê vê himayê dikin ya em piştgêriya wan dikin ew îtîbar dikin vaya wek dibê proja wan bi ser ket û milet xwe li dora wan da hevdu û divê deyîja hêzê siyasî wer jî hûn jî xwe bidin hevdu. Wek birayê Nafî got me ne ji bo proja wan xwe li dora wan dayî hevdu. Êrîşek bi ser miletê me tê, hebûn û nehebûna me ketî bazarê, ji ber vê yekê jî milet xwe dide hevdu. Lê milet ne bi vê projeyê re yî. Dibê vegerin warê kurdîtiyê û biryara xwe bînin cem xwe, ez di wê baweriyê de me em ê Bi zûtirîn dem em ê karibin bigihên hevdu. Lê heta ew dîwar mewcûd bû, ew nikaribin biryara ji cem xwe bistînin, çi li hevkirina bê wê rûya di xerab bû. Baş e birêz yanî di wê demê de dema ku Hewlêr yek, Hewlêr du û Duhok yek hatiye ew rêkeftin hatiye îmzekirin, Dem weka niha ne hestiyar bû yanî Efrîn neçûbû, Serêkaniyê neçûbû, gundên Serêkaniyê û Girespî neçûbûn. Her wiha Kobanê û Qamişlo ne di metirsiye ne di gefên ku têkevin bin kontrola Tirkiye û grûpên çekdar de. Yanî xelk dibêjin divê ku tişta herî kêm hûn tişta ser xwe bikin û destpêşxeriyeke nû rabin berê xwe bidin Serok Mesûd Barzanî da ku di pêşeroj de heger rewşa em bêjin Qamişlo û Kobanê wekû rewşa Serîkanî û Efrînê bû herî kêm xelk gilî û gazinan ji we neke. Birayê delal yanî pêşxiriya me daîmen di daxuyaniyê me derdikeve. Berî çend rokî dîsa derket. Yekîtiya nerîna kurdî em tim dibêjin. Lê destek tenê li çepka naxe. Êg destek divê terefekî din heye. Miletê me ji me dixwaze em her du teref bigihên hevdu. Temam em ê bigihên hevdu. Em jêr amade ne û rûniştinê û qiyada ENKSê wayê li hundirê Qamişloyê û ew li Qamişlo ne. Gelo çi zehmet e ge rahêjin xwe û bê em ê herin cem birayê xwe ê ENKSê û em ê bêjin xeyo kanî em ê li hevdu rûnên û em ê ser piştgiriya Duhokê ya em ê yek nuh çêkin, dem gihaştiye wek dibê xerîza bi erebî dibê a qetî gi gur tê pez xwe di ser hevdu ji bo xisaret kêm bibe. Gelo ewaya li cem wan heye ya na? Gelo wilo difikirin ya na? Wila dibêje proja me bi ser ket û milet berê xwe dayî me vay teîda me dike. Çîrok di vir de ye. Yanî miletê me şaşiyê dike gi vê dextê li ene kesê dike, ilmen ene kesê yewmiyen van mubaderata dike. We bi talî em amade ne wexta gi îro ew bên em ê em hatine vayî Mezlûm Ebdê berêz Mezlûm Ebdê va wilo dibêje exî em peyede amade ne kanî em ê li hevdû rûnên wê çaxê me re karê nuxeyo em ê nerîna xwe deynin. Ser masê, hûn jî a xwe deynin ser masê, me li hevdû kir kir, me li hevdû nekir, em ê herin ya cem serok, em ê bên xalek, du, do, sê, eva ya ciyê muxalefetê yî di navbêna me de tu karibe bêtir me nêzîkî hevdû bike. Bi wî rengî çêdibe. Wella hema tu ji mir dibê rahê ji xwe bera ene kesê re ez ji xwe her cem serok. Tey va çû cem serok. Tey ka ê din? Ka terefê gez bi wan re danûstendinê bikim? Yek heya anha silavê li te nake. Yek heya anha girtiyê te xweşik bernedane. Yek heya anha dibîne inu xelas tu tê vi çû tiştekî te nema ene kesê vay ew jî tayîda min dike û milet jî vay tayîda min dike û ew ji we xeyrî xwe bera weke eyî partiyê gi ketine îdara zatiyê bera ene kesê bî. Baş e. Eger ev tefkîr hîna di serê wan de be Tu li hevkirin ew ê çênebe, tu yekîtiya kurdî çêna. Lê wexta binerin ino ev tecrûba mezinî gi çêbû, Efrîn çû, Girê Sipî çû, Serê Ke'niyê çû û kesî ne şêwirîn û herin şer divê em tayîda wan bikin, şer bisekinîn divê em tayîda wan bikin, herin cem nîzam divê em tayîda wan bikin, ew nîzam li hev kevin divê em tayîda wan bikin, bi rastî ev heya Di baweriya min de ene kesê tu carî li xwe qebûl nake têkeve wartê. Baş e. Birêz Nafê, divê Kurd, divê hûn, ene kesê Kurd hemî aliyên Kurdî di vê dema hestiyar de çi bikin? Çi ji wan tê xwestin? Ez dixwazim gotinekê bêjim, yanî bila her kes bizane û miletê me bizane. Me ew bar nîne ku em karibin wek gunehê PYD'ê di va 7-8 salê borî de rahijnê de. Yanî kiryarên ku kirî di heft salê dawî de bi rastî em zêdetir ji 50 salî bi şûn de vegirandin. Evî gunhî milet hemûyê bêxe sûkre Encûmena Niştîmaniya Kurdî de û bêva gunha serbirast dikin bi rastî di demeke kin de gelek gelek ya zehmet e. Berî demekê xwestinek çêbû ji aliyê etrafên siyasî ve li hundirê bajarê Qamişlo û wekû komcivîneke çêbê nav etrafê siyasî de weda nexweş e û em çareseriyekê bibînin û êrîş û der hê bersiva anekesê neçûyîn ji wan re di eynê şevê de ragihandin ew rêkeftina nediyar neqebîna PYD û rejîmê de. Ev rastî tiştê ku me Tecrîba me bi PYD re yan jî ku bi tecrûba dirêj a pkk ti kes etrafê dîtir bi xwe qebûl neke û xebînet musîbeta herî mezin di vir de ye. Yanî çiqas em hişkere gotiye heger levhatinek çê bibe em mafê miletê Kurd tê de bibînin pêşerojeke geş de em li kiryarên PYD'ê derbarî me, miletê me, tevgera siyasî, çi kuştin bê, çi binçavkirin bê, çi xîtab bê, çi nefî bê, tişt çi koçberin bê em em ê pişt xwe bihêlin. Yanî em ê her tiştî ji bîr bikin. Lê mixabin heta vê gavê me tiştekî milmûsî ku em pê bawer bibin ev menzûma bi aliyê me de bavêje me nedîtiye, em negihane wê baweriyê yanî. Û piştî wê re Ême wek ku Encûmena Niştîmanî yê Kurdî hevdîtin berdewam bi cenabê Serok Mesûd re û ewî dewreke roleke gelek gelek ya girîng leyst di sekinandina vê agiribestê de. Erê rast e belkî rêkeftina neqebîna Tirka û Rûsya dawî dawî çêbû nisbetî gelek xalê wê nake rastî ne gelek ya baş in û tenanet ew xalên ku anîna koçberên Sûriye di hundirê Girê Spî wê wê cografya neqebîna Girê Spî û. Serêkaniyê de lê lê car dîtir yanî hela herî baş ku di vê dema ha de ku li şer ser notê me û derbiderbûna wî nake rawestînê. Ez dibêjim cenabê serok rewrek gelek gelek piştî ku Encûmena Niştîmanî ya Kurdî cenabê serok dît rolek gelek gelek ya giring derbarê vê yekê neke çi pêwendî wî bi Rûsa re bin û çi bi Ferensiya re bin ku heta astekê bi rolekê leyîstin ku ev rêkeftina hinekê deynan. Tenê ez karim vê nake bêjim yanî heger cad bin û fe'lî bin bi rastî em ne hewce ne ku kes mubaderata jî bike yanî kes destpêşxeriya jî bike yanî em amade ne wek Encûmena Niştîmanî ya Kurdî me ti cara xwe ji ber karê hevbeş nedaye alî. Her me rêkeftin bi ware girê dane û mixabin demikî ne. Kengî ketina astengiya de wekû eynî vê carê yanî eku wekû vê vê ragihandina berêz Mezlûm Kobanî yanî dîtine banî tevgera siyasî kirine û banî milet kirine bes derbas kirine bê dine xuyarkirin in holo projeyê wan neke yê bi rast e û ew ê bi serkeftî ne û divê her kesek û her tevgera siyasî û her kesek vê tecrûbe neke. Dawî pirs ew e çarenivîsa herêmên Rojavayê Kurdistanê wê çi be? Wellahî mixabin yanî bi rastî ez çi bêjim yanî pêşerojeke nediyar e û berjewendiyên dewletên xwedî biryar li deverê jî hêvê hêvêka vê jî bi Tirkiye re bêhtir karin mesalihê xwe pêk bînin an jî ku Rûs û Amerîk her du jî dixwazin razîbûna Tirkiye vê gavê hinakê. Eva bi rastî metirsînekê li me cem me dê xuyanê kirin taybet yanî biryareke sabit li cem PYD tinîne. Yanî ji alîkê ve meselen wextê ku ev rêkeftina ku elesas bi nîzama Beşar re kirî piştî wê bi du roja dane xuyanê kirin û ev rêkeftin tenê eskerî û di aliyê îdarî û naşemlên. Wextê ku rêkeftin li qebîneya Amerîka û Tirka de jî çîbû gotin ku ma kes texmîn nekirî Amerîka ku dêla me ku rêkeftina çêke. Anha berî du roja ev rêkeftina li qebîneya Tirka û Rûsya de çêbûyî îro deng tên yanî ino wela ev rêkeftina ha mumkin e PYD bêjê na. Heger bêjê na bi rastî yanî merem û mebestê Tirkiye pêk têne. Ango vê gavê wextê ku hişkere Rûsya got ku heger ev xal hemû cîbicî nebin em wekû Rûs xwe vedikişênin carê din û rê didine Cêşê Tirkî ku daxilî Rojavayê Kurdistanê bê bila hingî bica PYD berevaniyê bike. Di wê demê de wê berevaniya wê neke çi şiklê bê. Wê di hundirê bajara de ca dê ew miletê me hemû metirsîneke me bi rastî ser vê yekê heye. Ji ber ku yanî ez çi bêjim yanî her roj biryarek wan heye. Her roj qerarek ya wan hene. Nexwe yê biryara xwe ne yanî. Belê. Birêz Fuad heman pirs ez ê ji te jî bikim. Birêz Nafî Bîro dibêje pêşeroj ne diyar e, rewş tarî ye. Nerîna te çi ye, çarenivîsa rewşa Rojavayê Kurdistanê wê çawa be? Ez belkî di cîna de wek birayê Nafî dibêjim bes di cînî dijî de mere hinekî bi geşê mere dihise rast e ev tiştê çêbû gelekî êşandin û çî çêbû lê pirsgirêka Kurdê Sûrî ket rewşeke dewletî. Belê. Di baweriya min de yanî nema ev komîta distûr li Cinêfê wan çêbive nema ne rejîm û ne muarede karin di ser re qevz bikin. Yanî tiştnê xweşik ew ê çêbivin ji miletê Kurd re. Lê ew metirsiyê anha birayê Nafi got hîna mewcûd e. PYD divê nema ser eşkiyê bike. Divê bimeşe li gor rewşa dewlî. Rûsya û Emerîka madem gi gihaştine hevdû, karin vana di di deh riya de çareser bikin pirsgirêka Sûrî. Fe ne hewcî vê sereşkiyê û miletê me wêran nekin û û xorta bes bikujin. Yanî ev mesele divê em xweşik li ser bisekinin. Ya dawî ez dixwazim heger Mezlûm, birêz Mezlûm Ebdê xwedî biryara xwe yî bera bide dû gotinê xwe ene kesê jêr amade yî. Baş, gelek spas. Helwêsta te gelekî zelal bû bi rastî. Birêz Fuad Elîka endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye, her wiha birêz Nafî Bîro endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, gelek spas ji bo beşdarbûna we herduyan.